berxwedanî û geşkirina jiyanê şehîd in. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê heftiyê li ser jiyana Şehîd Ehmed e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Ehmed Silêman Osman, navê tevgerî, Ehmed Gur, navê dayikê, Rebîa, navê bav, Silêman, cih û dîroka ji dayikbûnê, Qamişlo, sala 1980, cih û dîroka tevlîbûnê, Qamişlo, sala 2011, cih û dîroka şehadetê, Qamişlo, Tilibrak, çarê çileya sala 2013an. Guhdarên hêja û delal da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Ehmed nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser jiyana Şehîd Ehmed liv û tevgera wî di nava malbatê de, taybetmendiyên kesayeta wî, tevlîbûna wî nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, malbata şehîd û Heşkemîreya Orkêşêf êm re axivîn. Ez diya Ehmed Gur im. Navê min Rebîa ye. Kurê min Ehmed. Ehmed heme heta dibêjê bêjê qenc bû. Bi aqil bû. Hema dibê çi wilo bû. Yanî niha ev gund û ev miletê bêdî hemû jê re ê got behsayî dikê ha wilo dikevine çikê de. Erê wala. Elhamdülillah qedera ya ew di sal yadî. Zarokiyayê gelkî qenc bû. Kes jê aciz nedibû. Na wallah. Na Xwedê û kela kes jê aciz nedibû. Bi aqil bû keçan bi aqil bû. Bi aqil bû ji ewil de bi aqil bû heta roja çû bi aqil bû. Ev qad nava hevala de ma û li çola heyve heyv nedihat malê mêşê xwe jê netanî. Vê neqla got çû û nevegeriha. Kurê me ne berfe law mehkê til çewleyî na berfê dey hema deh rojan mal bimîne û here. Min kir nekir biyam nekir camêr. Ez vê xurfê kurkî dihejênim û carkê hesab repa botayî hat. Ehmed bî got wey xatir ji diya xwe nexwest. Vegeraha destê maç kir û rûyê maç kir û kurkê xwe dergûşê de maç kir û yadê bi xatirê we. Kurê lawa me gote te hema neh deh roja ev berfa har ser me laşkê te derkevê û yadê qey te divêt me bênamûs bikî. Vê niqlê şer giran e welleh ez ê herim. Camêr çûne mal min vegere û heta çû cî zarokî ha keçikî weke vî kurkî bû. Rokê destê li zarokê neket li zarokê xwe nexist wa de nexeyîdî li zarokê cî bi aqil bûn law ha. Na welleh law ê biçûkê wa ye. Duwêdî lawkê min jê meztir hene. Elhemdulillah minî mezin û zarê wî xort in. Zarê zarê hene û ev ê dî jî wilo. Ev ê biçûk bû. Ev ê biçûk bû hê zarokî biçûk bûn wexta çû. Her sê keçikê wî jî û weled her du kurikî jî. Ev ê biçûk ev hê şeş mehî bû. Lê ê dîtirê çar pênc salî bû. Wek vîna bû. Ê mezin. Elhemdulillah wan niha rimêlan e. Êvara dihat ku sê çar kîs anîne. Vela kir wê dikanî li gota zarokê xwe digot keçê rûnin ha bi ser de newin. Wê ew zarok ku rûnişt ve kurûn ku guneh in law. Dikete nava de xox tanîn, menga tanîn, moz tanîn, sêv tanîn. Di neqavê kîsê min de girt ve danî ber hêla xwe digot tik tik dikanî û êdî vê ji wan re tavê digot de wernê de. Bakire zarokê xwe. Kaça ev. Ev şiklekî Xwedê Teala ev îsan dabû elhemdulillah bir keça min wexta bavî sax hê biçûk bû. Ne 15 salî bû zarok bû me rihî bavî re. Bavî jî wilo hecê dikir. Ewî teadel îsanekî nekir û ez diyayî bû û ne cîranek jî. Ev Xwedê niha ev cîranê me miriyê wî ne. Kurkê min bû, min xwedî kir, min mezin kir, min bi zewica bi jin kir. Bav çû, piştî bavkî namir, ez bûm dê û bav ez bûm. Erê wela. Aya dê Ehmed gelkî qenc bû. Elhemdûlillah birayî mezin bûn. Her du birayî xort bûn, ewana dişixulîn nehiştin ku ew ê biçûk bû keçik kemij ê biçûktir hebû. Zanî. Nehişt ku em xwe bihisin ku bavê ya tune ye. Ê wela keça em ji kêfa xwe re û ji reza xwe re tevlî hevala bû. Ne kesî cibarî lê kir û ne kesî got neçe. Kêfa wî hat û ew tevlî wa bû. Welê ku daketin heval, heniza hinga yek ji zarwê me miribû, min Fatma bire mal. Fatma keçika min bû. Vê cewiyê çav wa kir komik bû û bû lîlelîlê Fatma çû pêşiya wa. Heniza kî bû miribû. Keçê min got xwelî serê tu ji ezayê ve tê çi lîlîla te? Got ya dê heval in. Got ev daketin ji cihê hatin. Erê bavo tê bîra min lê zû de ye ha. Zêdeyî 20 sala heye keça. Hê kes zilva de hişkere nebûbûn, dizî bûn re bin. Qubanê me ne ne bi dizî bûn. Ehmed nava de bû, bavî miribû. Birayê wî hebûn hemû nava de bûn. Wele Fehed heta heta îro bare ê minî ê navî. Û êdî jî zarokê wa jî hana Kurkê Elî wa li Sêgirkayê nuqta wan a. Ber hidûdê Tirka ye. Ê dîtirê wa li Rimêlan e. Hemû bi wan re ne keça. Keça me çû gelek hemla ne ne salkê bû û ne mehkê çûbû. Ew sê çar sal e di nav wa de bû. Carna dihate malê şevkê dima, carna du şeva dima, carna sê şeva dima û sibî diçû. Li malê nedima keça. Ez nizanim yê çi bû lê hema nedisekinîn mal nedima, nedirûnişt. Xwedî wî têr zarokê xwe nedîtin. Na wallah. Wallah evê ha çêbû şeşmihî bû. Ez karim ser sond bixwim ku xweşik nizanîbû şikilî çilo ye. Ne li malê nedima heta li zarokê xwe çikin. Qala hevalê xwe dikir, bi qencî behsa wa dikir. Wela dihê çikineyî derdixin bi ser va telefona. Hê wextê sax û çola ye. Wextê nû destpêkê çolê bû. A rojê haya kanî bûn vê derê. Keçê min got ya kengî ye got vê wextê got nû derdiketin çûna çolê. Û na vetaniyê ne wê ce dikenin û heneka dikin û Ehmed bêje ya bê exî de razin de xwe dirêj kirin ker bibin he. Bihêlin em em jî serê xwe deynin. Min got ev keyan ye û nizav zarokê Fehd ew tên. Keça me ez ku zanim wallah nizanim hema hez hemû hat kir. Hevalî axlebe ji Enteriyê bûn ji gund bûn. Wekî dî ê kadro bûn bi wan re bûn. Me hez kêfa ji tima me re dihat keça. Xwedê wek got hez hevalê xwe kir hez zarokê xwe nedikir. Cîrana re heyat bû. Ava cîranek ma ji xêra Xwedê re ne ew hermet li vir bî. Got behsa yekê. Xwedê ez bê got kurê wê jê vana wilo ber nediket. Berî şehîd bikevê. Ew sê sal bû di nava de bû keça. Hema wexta li vê derê te dî hişkare bû çêbû û heval li te dî derketin ew nava de bû. Ê keça me şehîd ket zanî. Tilhemîd şehîd ket. Sê sala ma winda. Sê sala ma winda me nizanîbû. Hina digot sax e, hina digot miriye, hina digot nav destê wa de sûretê wî derdixistin tanîn. Û piştî sê salan û vê ca rokê ji me la gel me re şexlîn telefona erdî. Got sibe saet şeş werin şehîdê Tilhemîs me anîne belkî hûn nas bikin. Em sibî çûn vê ji roja ku me şî çû gore kirin gê qûl û nexweş bû kurum ev çi gore ye Ehmed. Keçê adê em çolê ne dinya sar e. Min rabû coxtekê nû derxist û min dayê de ew jî bi ser wa de kirin gê xwe. Hê ew jî dingeyî de bû keça. Û çakêtê wî wilo mezin bû bi kurk bû. Ew jî di nav de bû. Wekî dî hestûyê sê sala di bin erdê de mabûn. Rizî bûn. Erê wela la. Di saeta aha ew qoqê wî nayê serê wî nav dest mala min de maye û ber sînga min maye. Tiştê ku min dî kesî nedî keça. Erê wela. Tawî el apo û hevala hemû wa pîroz dikim û ev qederayî jî wilo bû. Navê min Ehlam Mihemed Esman, hevjîna şehîd Ehmed Ehmed Sêman Esman. Em her du ji xwe em keça min kura me hebûn. Zî ez biçûçik bûm bi emir, 15 salî bûm. Ew jî li eskeriyê bû. Wilo dihata îcazê carî. Hat yanî min dî got dixwazim yanî keça me bê nesîbê min, em bine nesîb yanî. Û navê çiya Xwedê Teala nesîb kir. Em nesîbê te dîn bûne nesîb. Û bi rastî hevjînê min gelekî qenc bû. Gelekî jî hevjînê min gelekî qenc bû. Yanî ji ke islûbî nakê navçe tebîetî wî nakê bi zaroka re zarok bû bi zilama re yanî Gor yanî bi ê bi emir mezin gor walê dida bi dayika xwe re gelkî qenc bû, ji xwîşkê xwe re gelkî qenc bû, ji cîrana re, ji gundiya re, ji hevala re. Yanî gelkî gelkî çiqas wesfî bidim yanî nayê wesfandin. Gelkî qenc bû. Ke islûb ke ke hemî tiştî wî nakê. Di mal de bi zarokê xwe re do gelkî mitfehim bû bi zarokê xwe re bi min re. Em çiqasî bi hev re man yanî gelkî bi hev re nemane. Bîje qey deh sal e. Niha pênc zarokê me hene elhemdulillah sê keçik û sê du lawik in. Gelkî muameleyî bi xweş bû bi zaroka re yanî bi zarokê xwe re jî gelkî tibî gelkî baş bû. Hinek hene bêhna wa teng e na bêhnayî ne teng bû hinek hene dilxirab in ew ne dilxirab bû. Yanî gelkî tibî xweş bû. Di mal de ke Bi hevjîna xwe re jî yanî gelek yanî tibî gelkî xweş bû. Tehde jê nedîtibû ebeden. Kêfayî çilo re dihat yanî. Bi xwedê yanî kêfayî nake çi de yanî zaroka re gelkî kêfayî zarokî re dihat. Û gelkî hej ji dayika xwe dikir bi rastî bi duya xwe ve gelkî girêdayî bû. Xwê xwe ve gelkî girêdayî bû. Û lo hej yanî hej xwê xwe dikir yanî digot hinek werin mêhvan îhtîrama wan e kê xwehê min îhtîrama wan bigire birayê min. Yani îslûbî nakî gelkî gelkî xweş bû. Di mal de gelkî hadi bû. Bi hevalê xwe re jî gelkî qenc bû. Hevalî gelekî wesfî didin, cîranî gelkî wesfî didin. Xwe ji elfên û îdaş ve devû vê şoreşê. Roja te dî şoreş dest pê kiriye ji elfên û îdaş ve dest tevû vê şoreşe hebû. Yanî ew mebsût bû tevû vê şoreşê bû. Xwe yanî bi rastî ez bêjim ji min re digot ino Yanî ez diçim û şera û yanî ew tedî bi rastî bêdilên bû. Bêdilên bû herê çawa yanî bêdilên bû zarok çûçik bûn. Û şer bû şer giran bû. Her destpêka Serêkaniyê de ji xwe tevû Serêkaniyê bû. Ji xwe her bajarekî her gundekî wa rizgar dikir wî û hevalî xwe. Serêkaniyê Belişîn hatina Rexê Tilkoçer, Çêlekê, şerê şerê Til Hemîs, Til Barak yanî hemû destpêkê de yanî ez ne mardî bûm çi carî. Rê teban ji xwe şêwram kir yanî va ev rê hanekî ev hatiye ev şoreşa hatiye ji bo me ya û ji bo erda me ya û îro ku em erda xwe neparêzin wê kî erda me parêzî yanî min da fêmkirin çawa bes yanî ez mitereddid bûm min digot yanî êno zarokê me jî biçûçik in êno şehadet tê de heye. Yanî tiştekî xetara tê de heye. Min jê re digot bi xwe, wî nakê digot ez jî weke hevalê xwe. Çawa hevalê me yanî şer dikin û ez jî dixwazim şer bikim û ji bo erda me ye û ji bo welatê me ye û tiştê Xwedî Teala kiriye betal nabe yanî em li mal jî bin. Got em li mal jî bin yanî tiştê ku Xwedî jê kir dênê wê wilo bê. Yanî yanî mitqeneand yanî vî tiştî. Yanî em li ku dê bin wexta qederayekî were em ê herin. Yanî min jî ez î de nemabû ma muarid jê re. Çawa yanî barê min çikî giran kir û zarok pênc zarok pênc zarok hiştin pişt xwe. Ez ne poşman im. Min jî xetayî niha girtî yanî ez jî destpêka ew şehîd ket di sala ez jî tevû vê şoreşê bûma. Ez jî meclisê malbatê şehîda de kar dikim. Yanî ez jî kilkî kêfxweş im vî meclis yanî vî karê xwe de. Ez ne poşman im ez jî weke wî ne. Çawa yanî bi Xwedê ji te re bêjim tiştekî ku diçû vê hemle ji xwe her hemleke diçû wê de weke ku çû herê dawetê. Hingî kêfxweş dibû. Yanî wekî wilo ku li malê me be ne kêfxweş bû. Di hemla de gelkî kêfxweş bû. Jê min carna min digotî min digot xta tu çê hemlê em ez zanim ez dilê me yanî çawa rehet dimênê ez bi yanî çû yanî cihekî çûn û nehatinê wî nake digot weke goz herma dawetê gelkî kêfxweş bû di yanî di hemla de. Gelkî jêhatî bû di karê xwe de. Çiqas wesfî bidim yanî digote min, min digotî min digot yanî tu çê hemlê weke tu çê dawetê digot ez ê te jî bibim. Yanî digot dixwazi bê ez ê te jî bibim vê hemlê yanî ez dixwazim yanî wilo ew kêfxweş dibû min jî bi xwe re kêfxweş dikir. Yanî di şer yanî şer de kêf yanî bi kêf bû navçe bi hevalê xwe re bi kêf bû. Îsanekî rast bû bi rastî. No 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 ne bêhnteng bû cirayî gelkî xweş bû ne dilxerab bû. Yanî bi zaroka re zarok bû, bi mezina re mezin bû, bi xwê xwe re weke xwe hebû, birayê xwe re gelekî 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 bi cîrana re. Malbata min re jî gelkî yanî min keçan û kuran bûn gelkî mitfahim bûn bi hev re ew birayê me, diya me, xwehê me yanî xwê xwehê min dihesibande weke xwe ji xwe re. Na yanî gelkî tibî xweş bû heta bi cîrana re. Digo yanî cîran werine çi cîrana nevegerênin çi sixurê wa hebin herne bi wa va ew diçû bi wa va. Yanî muameleyê gelkî xweş bû. Bi hevalê xwe re, dostê xwe re, bi nasê xwe re. Bi rastî yanî daxwaziya îna ke ji hevalkî xwe re gotibû, gotibû ino wexta ez şehîd ketim tê çê malê cem me tê bêjî hevjîna min tê bê ber ew jî vê xeta min bigirê. Yanî wexta ji min re got zû ez ma me sekinî min got bila adê yanî em weke jin em weke malbat bi rastî em tev û wilo em tevdera tevgera me yanî wilo li derve de nîne yanî kes pîrekê me wilo kar ma kar naxwazin zilam yanî wilo pîrekê me kar bikin. Wexta wilo got yanî gelkî ez kêfxweş bûm. Got yanî însanekî ekîd e ji me bawer e heta ku Heta ku ev ştexaliya ha gotiye hevalê xwe her bêje malbatê bêje hevjînan. Û bi xwedî çawa bû yanî di karê xwe de jî gelekî digotinê de Ehmed Gur. Hevalî digotinê de Ehmed Gur. Ji min digotî min digot çima yanî dibêjine te Gur. Digo ino navê ê leqeb li wê derî dibêjinem Ehmed Gur. Lê ci hevalkî go ne Gur bana me nedigotî de Ehmed Gur. Yanî çawa ku kete cebha de Dikete cebhe de yanî maşallah yanî gor hevalî jî behs dikin û milet sax behs dike. Yanî ku bi sing û sing jî hatibanê de çete yanî bawer ke kes nikaribûye. Ên zarokê min hene elhamdulillah sê keçik û di lawikê min hene. Lawikê biçûçik bavê xwe nedîtibû. Êdî jî her pênc ê ya keçika mezin sefê pênca bû ya dî sefê çara bû. Lawik neçûbûn medresê her sê zarokê biçûçik neçûbûne medresê. Bes hertikê mezin yek sefê pênca bû yekê çara bû. Û elhamdulillah niha ê lawkêm ê biçûçik sefê duwa ye. Mezin bûne vî ew qala bavê xwe dikî. Dî çawa bavê min şehîd ketiya ka behsa bavê min bika. Ê biçûçik inu bavê xwe nedîtibû. Dibêjî çawa şehîd ket çû ku derê şehîd ket ez jî jê re şîrove dikim. Ez dibêjim inu bavê te şer hebû şer hat û şerê Tilhemîz de şehîd ket û Yanî ew jî dixwaze li kêfa wî tê dibêje yanî ino bavê min şehîd ketiya û çû bi çeta şerê çeta dikir û ez jî siba mezin bibim ez ê rajime sîlahê nakê û elhemdullah em ne poşman in. Ê bi Xwedê deh salê ku me bi hev re derbas kir yanî elhemdullah yanî bi xweşî derbas bû ji ber ino çawa xweşî derbas bû tebîî wî qenc bû tebîî wî xweş bû. Tebîî tiştek dilê me de nedihişt. Zarokê xwe re gelkî qenc bû, ji min re gelkî qenc bû. Xwedî şêr di eyarê şêr de vane ku êvarî jî min gotibane kanî ji min diqedimand. Yanî me mehrûmî tiştekî nedikir ne min ne zarok xwedî bi cîrane re gelkî îslûbî xweş bû. Ez çiqas behsa wî bikim yanî hindik e. Gelkî cîrane re qenc bû, ji gundiyê xwe re qenc bû, ji her îsanî re qenc bû, ji hevalê xwe re, ji keçika re yanî niha bakira heva xwê xwe wanekê weka wanekê tiştê dilê wa de wilo li cem wa dironişt. Yanî te dî jinbava wî jî heye û dayika wî jî heye yanî çawa ferq nedixiste neqeba xwê xwe yê jinbavê de û xwê xwe yê esasî de na ebeden ev tişt cemê nebû. Eyda pêşî çû eydê ê xwê xwe û birayê xwe ê jinbavê nû dihate eydê ê xwê xwe. Digo yanî û xwî ê jinbavê yanî weke hijê dikirin belkî hij birayê xwe nedikirin. Yanî ji ev jî ji îslûbiyekî tê ne wilo ya. Gelkî qenc bû yanî bi rastî û ji me re jî li mal de jî gelkî ew deh salê ku me pê re derbas kir gelkî xweş derbas bû. Bes demeke hindik bû teban. Xwedî çi çixulî bi xwedî sewama de çixulî. Sewama birayînakê ew sewama de bûn. Ew jî sewama de te dî çixulî kar dikir tê de. Yanî xwe vala nedihişt ebeden. Yanî ku pê bana piştî sewama hatibane jî şixulkî dî kiriba. Gilkî dihij yanî wilo kar dikir. Hij jî şixulê xwe dikir bi rastî. Cedî bû di karê xwe de. Xwedê me berê me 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 zû ve partî nas kiriye ne di demê ve ehdasa de. Me berê yanî birayî nake ew nake. Destpêka di 2095 wa de yanî birayê wan heke civîn malê xwe de çêdikirin hîn yanî ji xwe hikûmeta Baas tedî nikarîbûn kesî tiştekî kirbana ji wan heke wan heke civînê hevala di malê xwe de çêdikirin û heval tanîne malê xwe birîndar têranîne malê xwe yanî me zû ve heval nas dikirin ne dibe ehdasa de em berê heval bûn. Ê bi xwedê şerê Til Hemîs û Til Berek wan heke dest pê kir. Ew berî bi xwe yanî şer de bûn. Hate malê çend rokî ma, eyn çar pênc roja mal ma û pê re ştexilîn heval, pê re ştexilîn ku were va şerê Tilhemîz dest pê kiriya, bê tê de hazir bî. Yanî got ew qomîte we tedî ew qomîtan bû. Wexta wînakê grûpa xwe çê nekiribana yanî grûp neçû. Rabû heval pê re ştexilîn ku bê tu grûpa xwe bênî hûn werin. Xwedê esir bû. Ji şikarê xwe yê sewama hat û ne li heq yanî serê xwe jî neşişt. Hema wilo cih de got vala ez derketim ve heval min re ştexilîne û fokus wê êz endamê xwe dime hevî. Wala lawkê çûçik nûka dimihî bû di dergûşê de bû. Serî wî maç kir, serî ciya xwe maç kir, xatir ji me hemika xwest. Çend rokî me jê re telefon lê dida. Me digot yanî behs kirin digot nû şer giran e û şer dest pê kiriya û hemle gelekî yanî vê carî hemle belişiya. Her her ro telî ji xwe her ro me her ro telefon jê lê dida. Nedivekir. Nedivekir heqê hemle giran bû nedivekir. Em me bi hevalî re ştexilîn bi hevalî re ştexilîn got bi xwedê ne di nuqta min de ew di nuqta herî pêş de ew e. Nuqtê wa tedî nuqta hebûn. Ez ya dawî me hevalî nake ku bi xwedî ez nikarim telîfonê bigihîn min de ji ber eno hemla şer giran e. Ez nikarim her me nuqtayî hûn pê re biştexilin. Birayî jêr lê dida, me lê dida, cewaba me nedida. Ew 15 roj bû ji xwe ji mal derketibû û ji xwe roja şehadeta wî nake di elfê serê salê çarê heyvayekî çarê heyvayekî 2014 Ê wila em serî şarê em derketine serî şarê hingî yanî em qeleq bûn bi rastî got şer giran em qeleq bûn wa her du roja jî bi rastî em û li xwe bi çavê me nediket me zanîbûn nû tiştin hene û navçiya em derketime serî şarê kurê Birayim bi mator ber min de hat min gotî de min got ma ka tişkû tê û min sekinî me dikê meyzan got çekî hemû xwînin Min got ev çi ye quban çima laşê te çekê te hemû xwîn in? Got bi xwedê me dikê hingî me şehîd daxistine vê carî te danîne camiyê, camiya me ya Enteriyê. Şehîd got gelek me şehîd anîne camiyê. Dilê min wilo bi rastî wilo realî min got min got ma kî bûn tu kes ji wan nas nekir got bi xwedê we cihê hemika girtî bû. Xwedê weka belkî çend hebekî deh hebekî me daxistine vê camiyê. Hema lawkê min xwe mil milê xwe kir û ez baza me çûme camiyê. Ez çûme camiyê em li wê dê hemû welat te dî giha hev li wê derê. Got na alemê got got na ne kes enteriyê tê de nîne bi xwe di do ji enteriyê sê ji enteriyê tê de hebûn. Got yekî got na behwirke Ehmed ne şehîd e û her ne malê. Got va hevalê ê pê re hemû ê grûpayê nake hemû şehîd ketine ka ew na xuya nake û va em jê lê dixin îro çend roj e jî ilim yanî tiştek serê nîne û ne cewaba me jî nadê me. Yanî telefon nedivegerin. Elmuhim em vegeran em hatine malê Elmê birayî tê de hebû. Birayî nakê jî pê re di hemlê de bû. Di hemlê de bû pê re. Wî gota dayika xwe goya dê here va birîndar ketiye me biriye mala birîndar e. Me biriye mala birîndar e ev fîşek li nigî ketiye em ê niha me şixulê saetkê du saeta mî ênine malê. Em man û alem û milet hemil me giha hev. Erê bi xwedê û Ji hin gayê ve îde behsê kirin gola girtiya, gih gola girtiya, gih go birîndar a. Û ji hin gayê ve me zanîbû îde şehadeta înakî îde hevala hat elan kirin şehîd. Û cenazet nebû. Sê sala cenazet nebû. Ew cenazet jî girê hol de tedî heval gelek hevalî ê şehîd ketibûn li wê dê de veşartibûn. Îro êdî çete ew der girtibûn heta ew der safî kirin piştî sê sala nûka cenazetê wan anîn. Cenazet anîn û anîne mala gel em çûne darî hasto bûn ji xwe. Me nas kir şerwal lê bû. Şerwalî cênis. Şerwal û me bi qarîşayî wî nas kir. Xwedê ez şehadeta êlkê pîroz dikim. Ez destpêkê de li serokê Apo, Serok Apo ez şehadeta yî pîroz bimbarek dikim û quwatê ê eskerî li YPK'ê YPJ'ê pîroz û bimbarek dikim û ez zarokê xwe jî pîroz dikim û li miletê Kurd sax pîroz û bimbarek bê. Timî behs dikir. Timî behs dikir digoanî berê me li şer e, berê me li şehadetê ye. Timî behs dikir digoanî ez rokê şehîd bikevim jî serê we bê min bilind bê, malbatê min bilind bê. Yanî bere serê we ala tûl hildayî bê vê şehadetê yanî timî behsa xwe dikir digoanî digoanî ez cihê cihê ku ez çimê de cihê çûn û nehatinê ye. Timî digot digot ez ê şehîd kevim behsê dikir. Digot bes tê zarokê me ser vê esasî tê wa mezin bikê tê yanî tê çawa yanî tê vê ala tûl tiştê me tê ji war bêjî. Çawa şehîd ketim, çawa tevû vê herekê bûm. Ez yanî ber timî ev tişt serê zarokê min de bê. Ber ev xeta ber vê xetê de ew şopên vê ca niha elhemdulillah kurkê min ê mezin 15 sal ye. Wî jî xeta bavê xwe girtiye û ez ne poşman im. Dawî de dibêjim çixwa şehîd namirin, çi ê ku bi şehîd ketiya serî me bi her îsanî, bi her îsanî ku şehîd ketiye serî me bi hemê hemê xwe û birayê me ne. Yanî hemû ew jî weke kurê me ne, weke birayê me ne, ev ê ku hemû tev de şehîd ketine serê me bi wa bilindên û şehîd namirin. Raman Ehmed Esman, kurê Şehîd Ehmed Kur ê li gor tejiya xwe meselen yadê çilo babê mir çi çilo şehîd ket. Ev mesele di gotinê de digotin. Meselen digotin gota pîşek lê ket Tilhemîs şerê Tilhemîs şerê Tilhemîs de şehîd ket. Miştiya xwe re digot Digot gaz mezin be bi zêra li sîlehê bavê xwe ez ê cêlba bavê xwe ke me şer da. Heyfa bavê xwe hilên. Bo bavê xwe dibêjim şehîd namir. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Ehmed li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heye xelekeke din, her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.